Silêman dema te xweş be xelk ji bona kê vê sîstema nû çi dibêjin pêşniyarê wa çi nin gazinên wa çi nin her wiha şaredarî çi ji wa re dibêje weke bersiv kerem bik. Dem baş Aras, bi rastî wek te got berê du roja Şaredariya Gel ya bajarê Hesekê xeber dan xwediyên em bêjin mehelên ticarî yê Sûka Miftî got em ê nirxekî nuh ji bona kehreba cinitora were dayîn ji xwe berê yek embêr 6 dolar hemberê wê dihat girtin. Piştî wê re gotibû em ê herê serê saetekê dolarekê bihesibînin ji bo wê jî nerazîbûn xelkên Miftî anîn ser zimanê xwe, pêşindanek jî li vê derê daxistin, gotin em vî tiştî red dikin, em qebûl nakin ji ber ku her xwediyê em bêjin dikanekê ya mehelekê ew ê mehê zêdetirî 200 heta 300 dolar ew ê bidin, ev jî reqemeke pir mezin e gorî wan. Dibêje em berê kiriya dikana bi 150, 200 dolar didin, kehrebe jî bi 250 dolar. Yanî giştî dibi 500 dolar kama çi karî dikin heta ku ev meblexa hanê giştî bide. Ji xwe em niha li sûka Miftînê me dixwest em hinekî hevdîtina xwediyên dikanar bikin ka ew çi dibêjin, ka çi danûstendin di orta wan û şehredariyê çêbû. Ji xwe a rast berê em werin weşana zindî li vê derê me çû riya xwe jî bi şaredariya gel xist. Me xwest em ji wan pirs bikin. Piştî em hinek xwediyên dikana bibînin em ê bersiva şaredariyê jî bidin. Dema we xweş be. Wê ser çawa se serê me. Ka çi pirsgirêk bi wer derketî ji bo kehrebê hûn sûka miftî ji ber ku roja pêşemiyê jî acizî li vê derê çêbûbû. Xwedê aciziya me em li cihê xwe rûniştî bûn me dîsa mecmueyê şandin dibêje em bêrê we 6 dolara bû 20 dolar. Êma me xeta 24 kişandî me 10 dolar da dibêje bû 35 dolar. Ê gava tu lê binere yanî va tu şara bi çavê xwe dibîne. Hereka me tu giş sekinî, giş çûyî sûkê. Ana yê got sûkê ew kesê sûkê bi wî bêtir ji me pêr dişixule. 35 dolar tu bihesibînî 10 dolar 10 hembêrê te dike 350 dolar û kirê jî 150 dolar ev 600 dolar. Ma gava ku me ro 600 dolarî derxe em dibên wela ne mişkilê ye em naştexilin. Bes îro ro em 500 dolarî dernaxin heta em 600 dolarî bidin. Û mersela mazotê yanî ve ez bêjim ji mafê me ye. Îro ro gava ku mazotê hûn didin ji bo ku karebakê ji me re pêxin ji mehelê tîcarî bi, sûka miftî bi ji bo. Yanî wan got ji bo mazota med'ûm nema didin Molda. Mazota med'ûm dibêjin. Xwediyê cenitora wilo got. Belê wilo got. Got em nema mazota med'ûm ji me re tê em ê bikin mazota hur a sebahê mesayê a sibeha û êvarî bi 20 dolarî û a 24 saeta bi 35 dolarî. Te çend be embêr kişandî? Min 10 embêr kişandiye. Yanî nîzama 24 saeta tê mehê 350. 350 dolar û kiriya me jî 350 dolar a mehelê ev bû 600 dolar. Teyib ma ka ana ka ana û ji xwe nabêjin mesela ji 24 saetê ev ê rojê ma em 600 dolarî derdixin ma em 100 dolarî derdixin heta em karibin 600 dolarî bidin. Daxwaza we şehredariyê çi ye? Daxwaza me bera qevegerîn wek berê 6 dolara dîsa ma ti mişkile tune em ê karibin çilo bi wê xwedê hev bînin bes em gava ku bibe 20 dolar û 35 dolar em ê miftê mehelê xwe bigirin em ê xiradê xwe dîsa vegerîn cem xelkê û em ê dikanê xwe bigirin me ji xwe li malê rûnên û ji me ne lazim ev karê anê ev karê yê ku ku ê tabiyê ji me re bê û ê bê ku mehê 600 dolarî bidin em rojê em 50 dolarî dernaxin em ê dikanê xwe bigirin û ji me re ne lazim e em nema vî karî dixwazin. Spas. Mêvanekî din jî mire ye ew ê jî nerîna xwe bîn ziman. Dema we xweş be. Ser çav alo selam. Ka pirsgirêka kerebê li cem we çi ye? Te çiqas em bêr kişandiye? Belediyê yan jî xwediyê cênetorê ji wer got çi? Xwedê me sê em bêr kişandiye. Mêr berê bi 6 dolara bû ana bû 20 dolara. Ser me giran e. Berê tê em miftî şer'a baş bû yanî alim lê diçûn dihatin. Piştî sûka rejîmê vebû alim giş berê xwe din wê dike. Ev sûka ya pişkî zeîf bûye ne wek berê. Em bi hêvî ne veger wek berê. Daxwaza we ji şehredariyê ku veger wek berê. İnşallah. Em Îro çend roj vî pirsgirêkê derketî? Xwedê îro teqrîben 5 roj, 4 roj 5 roj aholo. Beledî hat û we dît çi ji we re got? Ji me re got em ê vegerîn wek berê. Û em hêvîn inşallah vegerîn wek berê. Leno ne ne got karibe tenê av jî ser me tê mehsûb, kirê dikanê jî tê ser mehsûb, gelek diquta ser me heye. Em ji belediya xwe dixwazin ku vegerîn wek berê misaedakê vî miletî re bikin. Spas. Ser çavê min, ser serê min. Bi rastî Aras ev daxwaza xelkê miftî bû. Gelek ji wan dixwaze yanî şehredarî çavekî li wan binere. Em çûn şehredariya gel jî berê em werin vê derê me got ka pirsgirêka sûka miftî çi ye got berê. 6 dolar dihat didan ji ber ku mehrûqata mazota med'ûm didan wan lê piştî ku mazota med'ûm li ser wan were qutkirin xwediyê cinitora neçar dimîne ku rêjeya heqê embêra zêde bike ji 6 dolara ê biçe 20 dolara her yek embêr. 6 dolar ê bi 20 dolar. Ev jî reqemeke pir mezin e. Lê bersiv dan me ku roja duşemiyê ew ê civînek hebe. Di wir de ew ê biryarekê ji bo wesetî bi di orta şehredariyê de jî û di orta xwediyên mehela ji bo vî tiştê hanê. Mêvanekî din jî bi min re ye em ê dixwest em wî bigirin ew jî were bi me re biştexile ew jî behs bike ka ew jî bi me re alîkar be ji me re behsa kehrebê bike ka. Ka ez dixwazim tu gorî dilê xwe biştexil ne gorî dilê. Dilê xwe te. Çawan e? Sax be, Xwedê ji te razî be. Pirsgirêka kehrebê li vê derê derketî gelo çi ye? Ez ê xwe bidim naskirin ji bo min nas bikin. Ez Ekremê Kurimî yê bavê Qomîtan im. Em li malê rûniştî bûn ber êvarî qerbalix çêbû. Ê me gava qerbalix çêdibe em hevalê kevn çi be em xwe berdênê. Em hatin got milet rê girtî rûniştine meşek serhildanek silmî çêkirin. Em bi dora wan ketin we rê girtiye erebe hene îş heye û ji gundê Miftî yanî ne gundê bajarekî di hundirê Hesekê de xuyanê yî. Ji welatparêziya xwe, weteniyeta xwe de her tiştê em hewa rûniştin heval çi mesela we yê? Got mesela me kahrebe yî. Kahrebe çilo yî? Got ji 6 dolara kirine 20 dolar û bi me re newefe. Ama em jî di mentiqê de ne nîvê dikana ê kirê ne. 200 û 300 dolarî. Di wexta rejîmê de Bajar bin sê dewletê de bû, hereke û şixul û kar li ba wan hebû. Ama piştî ket bin sê hevala hereka wan kêm bûye. Ana karê redîfa jî dikin tê dişixulin û kiriya wan û nîvê wan tenaber in. Xelkê serê kaniyê ne xelkê din îdara xwe pê dikin. Ama 20 dolar bi rastî gelek li ser wan. Ser ê mehelata gişî. 20 dolar şeşa rast in bibîsta û rixum îdara zatî û heval jî dibêje ino em alîkariya mîtora muwelidayî be û çi navî lê dikin bikin, divê em alîkariya mazotê jî dikin. Ema 20 dolar yanî kes qebûl nake. Em rabû bi dora wan ketin me got rê vekin. Rê vekirin ciwamêra, heval jî hatin ê pirpisyar bi hinek hevalê rûniştin, mew'idek dane wan ala esas îro lehdê sibê dişemê wê hel bike. Ema got hel neke Walla xwediyê mehelata rûnanê wê car derkevin rê biqetînin. Ama ku rê biqetînin jî ne ji salihê partiyê re ye û ne ji salihê me re ye û ne ji salihê îdara zatî de ye. Û sax be û bijî şerê dilxafir û heta deqa dawî jî em ê xwîna xwe di ber welatê xwe, erda xwe vî miletî bidin û em serkeftinê ji milet dixwazin û hevalê îdarê dike ez ji min ji bo wan diştexilîm ku me hel kirî înşallah hel bibe. Ev mişkile di ba me di mentiqê de heye û saeta we xweş. Û we dengê me digihîne her kesî, bi rastî hûn cihê serbilindayiyê ne. Spas ji bo we. Bi rastî Aras ev daxwaza xelkên Hesekê bi taybet taxa Miftî ku şaredariya gel bi çavekî carekî din li vî gelî bine ji xwe rewşa aborî jî wek hûn dizanin bira dibêjin bira kehrebe yan jî kehreba cinitora vegere wek berê 6 dolar ji bo embêrekê ne 20 dolar Reqemeke pir mezin e. Ji xwe wek mêvanê min jî gotin, gotin ev mehelat giş karê wan sekinî ye piştî ku navenda bajêr hilwişandina rejîmê û navenda bajêr ket bin kontrola rêveberiya xweser, kar û xebat hemî çûyî navenda bajêr. Sûkên fir'î wek ê Miftî, wek ê Salihiyê wana kar gelekî lê qels bûye. Ji bo wilo jî xelkên vê derê bi hêvî ne ji şehredariyê sibê ku rûnên ji niv de. Em bê nirxekî nuh ji em bê ra dêrnê gorî dilê xwediyên cenetora û gorî dilê xwediyên mehelên ticarî yê sûka miftî. Belê Aras. Silêman ji bona kê şaredarî bi çava li xwediyê dikana binêre û dilê her dua jê razî be. Çima nake 12 saet ma qey xwediyê dikana 24 saeta li dikanê xwe rûniştînin? Çima nake 12 saet û dî sibe heman nirxî? Li gorî agahiyên te çima ev tişta ya nayê kirin? Ji ber ku ev sûkek ticarî ye mal jî nav de heye Aras. Yanî qata binî giş mehelat in, dikan in. Qatê cor jî giş mal li vê derê de ye. Ji bo wilo jî 24 saeta tê vêxistin. Yanî 12 saetê bi ro em ê ji bêjin ji heştê sibaha heta heştê êvarî ev ji mehelata re ye mal jî dikişînin. Piştre neçar dimîne ev moldana ji bo mala şegal bimînin yan jî vê ketê bimînin heta heştê sibeha piştî wê. Du werdî tê karanîn, 12 saetê bi ro, 12 saetê bi şev. Ne mehelat li vê derê ne cudayî ji mala, mal jî di nav de hene, mehelat jî di nav de hene. Taxê Miftî sê, çar. Em bêjin şara li piştî vê derê jî hene giş mal in yanî ne hemû em bêjin dikan in. Li aliyê vê le jî gelek tax hene girêdayî sûka miftî ew jî mal in. Xwediyê cinîtora daniyê nabe cinîtorek din jî wer li vê derê dê ji bo wan vê keve. Cinîtor ji bo dikanayî ji bo malayî jî ji bo wilo 24 saeta tê vêxistin ya bi kar anîn. Ji bo wa perê xwediyê mehelata em bêjin şaredarî û mehrûqat cûdayê dikin nav wan. Yanî dibêjin ev tîcarî ye, em wek mala wan nahesibînin. Piştî nîzama 16 saeta jî hat û we dît demek pir baş ji wan re hat kirin ji bo mazotê. Te dî mazot litrayê 125 wereqa hat hesibandin yan jî kaxeta sûrî, leyreya sûrî. Lê vana heta aniha serekî pir mezin. Yanî mazotê li ser wan qut bike neçar dimîne ku litra mazotê bi şeş hezara bikire. Li aliyekî ji bo mala bi 125 wereqa rêveberiya xwe ser dide wan, li aliyekî jî got sûkên ticarî bi şeş hezara bikire. Yanî newekheviyek heye ji xwe dibe giheme wekhev be. Yanî çi sûka ticarî be ji xwe mal nav de heye, çi jî got taxên mal bi hebin dibe wek hevdû be. Nirxek mazotê em bêjin rêjeyek nirxên mazotê wek hevdû be. 125 li taxa dide, li cinîtorê taxa dide. Yên sûkê jî dikê demê li ser qut bike ji bo bi şeş hezara werkirîn. Ji bo wilo xelkên em bêjin li vê derê û nêzîkî sûkê jî daxwaza wan e ku bi çavekî şaredarî li wan binere ew jî bibe mazota med'ûm ji bo wek vegere wek berê bi şeş dolara ne 20 dolara. Belê Silêman bi rastî jî pirsgirêkek mezin e madem gi mijara sûtemeniyê, mijara mala, mijara dikanê ketiye nav hev bi rastî jî pêwîstiya vê mijarê Bi civînek dualî heye ku her du alî lê hazir bibin û biryareke guncaw ji bona ke mafê tu kesî neyê xwarin were girtin. Gelekî spas nûçeganê min Silêman Tewîl tu bawekî zindî ji taxa miftî ya bajarê Hesekê li gel me hazir bû.